Û her bişte re tu Ser çavê min 1000 rehmendê bavê te ser serê min. Te cê xwe şiştine te bidî tavê. Ey Xwedê hûn jî xêr hatî. Sabî navê te bixê. Hema navê xwe nabijî. Bila hema navê te Zuzan. Navê me Zuzan. Me hev re got Zuzan. Belê. Va Zuzanê xweş bila navê xwişka min jî Zuzan be. Eyvallah. Hûn kî miletî tu xwe bidî naskin? Xwedê em çemkayî û. Ne çemkarî. Em miletî. Tu ve çend sal e tê Zuzana? Xwedê be yev 10-20 sal em tê Zuzan. Hema Zuzan serbest biya şinkî heta em tê. Le tu tê. Xwedê tê sana nêv re nayê jî. Yani îsal tu hatî ser çav. Belê eyvallah Xwedê. Vêca gelo gewên xwarinê yên va Zuzana tê biko navên wan ji me re bijî yên tê xwarin. Me bo min ez yê nas nake. Ne weye. Ez Tu çi nas dikî? Ez sêrgê nas dikim. Tu bes sêrgê nas. Ez sêrgê nas dikim û sêrge gupike kerenge û. Nişbe ew e, ev e te hemî çi? Tiştî miştkê welî Xwedê. Geyo çi ge? Geyo? Bijî geya fila jî li va çiye he çê. Geyo fila. Bijî ew çi geye navê va rabenên birayên me yên mesehî kê înse. Qalînê dixwin bane ew. Eyre Tê xwarin ew jî. Eyvallah tê xwarin. Geya. Şama şima kînesî jî tu tiştê xwe destê duşî ne weye? Xwedê dest eyre Xwedê. Destê duşî destê. Belê. Zehmet e jî destê. Eyvallah mana xem çi bike mecbûrî. Tu neçî çûlê jî tu hemû moyê malê. Çika min çi çûlê her malê belê. Erê Xwedê. Roja te çawa dibû? Mesela dema tu siba kebara radibî tu çi? Siba radibî nanê xwe dipijî û xwarimanê şivanê xwe hazir dikî bêyê xwe re dikî Xwedê ev e karê me ev e. Bes karûbarê malê ye. Belê Xwedê karûbarê malê e. Cilgê xwe em çi Belê. Êşê mişê hebe xwarimanê lazim be em çê dikî ew. Bila Xwedê quwetê bide. Xwedê rehetiyê bide te, tu bin xêrê xweşî de xwişka Zozan. Bê ser çavê min, ser serê min, Xwedê te Û her dem va Zozanê xweş û dewlemend û pîroz dabî. Xwedê pêxember ji te re dibi ser çavê min, ser serê min. Xwedê silametiyê bide abî. Ka tu çawa nî, tu baş î? Ama tu sax bî, xêr û silamet ser serê min, hûn xêr hatî. Vêca tu zanî çira dilê min ma te va? Te konê xwe daniye wê de, ava te tirînit û vexwî. Erê manî mama min tune ji ber vê avê hatî me here ma ji ber çi hatî me. Wane min e heywan e min e zelam malî zelam me ew diye. Wala hejikê lû erdê lingî wî wan ye. Ne xwe ye ne xwe dan ez Xwedê şîfayê bide. Mişkestiye sê mişkestiye. Xwedê silamet. Tegî hatî here Xwedê şewa. Te hemî siqeçê te danî mal. Ay wallah hûn ji xêr û silamet hatî. Vêca rojên te çawa dibû xweşî nexweşî. Xwedê hingî xweşî me nedîtiye rojga me mêkî heta nû. O wallah başkî xwe ha me çi çi. Em ê sê saeta rê ve çi heta em kî pês. Vêca te ew dît an wî tu dîtî roja tu zev. Dît û boy min ji heta kî û Xwedê xêra boy min ji jî neyne. Amîn ya Rabbî. Vêca ne li dilê te ye. Na na ne li dilê min e. Em niho çi jî bikin em bijî çi. Tu dîn çi jî kî dê feyde nake. Me xwe hetikînî. Na wallah me şeş heft zarok heye me bîkên heye me neviyên heye. Wexta Deynok em em ê do qurtînî. Em ê boyî çi. Dê feyde. Ez emrê çûyî ew xwe nema ez. Ne boş xwe nema Xwedê roj gez binê çadira de me namire. Wallah cengê min tîjî min niket bide xwe. Xwedê silametiyê bide. Te bêngê işte no. Wê tu her hebî. Tu xwe kî miletê tu kî eşî. Ez. Ez kendalî me ez bîka Hacî Berfan û. Serçavê me. Serçavê jî ez keça temer û. Bawer bike dema dibêje Hacî Berfa navê xwe dewlemend û pîroz heye. Xwedê Teala cihê bixî cinet. İnsan ki gelê değerli bû gelê baş bû. Me baş jî dewê xwe spehî bû lê çipî neketiye. Na wallah. Mane tu kes cihê babê xwe nagire. Xwedê xelt girê lê min heye can nagire. Na wallah. Li vêca me temaşe bikê biqeherîne az bê çi te vegot. Borun de bila we bîje. Wallah ji xwe ez bîje bizane. Ha. Leko Xwedê silametî bide. Tu tên hûn çi çêkê te ev av birtê? Bezê avê bezê çoyê çêke min çoyê ava besta hey çemê karê vexwîn. Me wala me çavê gele xweş e. Me niho ez cizîrê du şîşe çav vedixwin hûn şeş şîşe çav me vê dê vexwe. Heta soyê hindî jî vexwîn. Ay wallah. Gele sax bê. Kurdê xwe şeref re heye nê xwayîn. Yê xwayîn em selam alî nakî û Xwedê ji yê xwayîn jî nerazî bi û Xwedê destê me ve ji tiştkê bînê û lê Xwedê em Tu sax bî û xwatê te tu bîne xêrê xweş. Xêr û silamet. Makîne jî nîne lazim e mu derziyê bidurî ne weye. Erê Xwedê em pî derziyê li durî em xwe dikîn em çi bê. Bawer bike em dema hepsê de em zîndanê de bîn tişta em pê tişt me re lazim derzî bî. Derzî jî hepsê de tune bîn. Wey tu her hebî dest û dilê te sax be. Navê te bi xêr. Navê min Kerîma. Wey Keymo, xwişko Keymo, leh molî keyf keyfa Keymo ye wala. Wala Xwedê ji te razî be belê. Tu her dem hûn li rûkenî. Ere Xwedê. Tu her hebî. Tu ji kî miletî tu xwe bidî naskirin? Em xenceyanî em batiyanî. Wey ser çava xêr û silamet. Ve çiqas e hûn hatî vê de xwişka Keymo? Îsal. Ve çend roj e ve çend meh hûn Ve deh rojtî heye em hatî erê Xwedê. Hûn hemî hev re tên an heyekî arî arî cida cida tên? Hema em heyekî mal belê heyekî dergê re tên. Lê ew malê xwarê hemî fêdû re hatin û em ev malên he hero yek hat. Hûn çend mal vê êlê ne û çend mal wî milê ne? Di barkeyê vî milî 17 tî hene. Belê. Ne. A niza wê dî nû hatîn di hatiye niza çend in Xwedê. Em ên hû biçi bijî xwişka kemo gotiye hûn çend î, çend neferî, çend însanî, çend zalimî, çend zelamî em ê bijî em hane hev bêşmîrî. Xwedê em nizanê em çend zelamî çend jinî. Em ê pirs bikî ji xwişka xwe re. Erê. Dewla hûn ser çava hatî. Tu sax bî, tu her hebî dayika me. Beşdar Xwedê quwetê bide te. Vêca ev her çar mehên heyên zozan a. Vê Hewayê xweş, vî hewayê hûni, şêv ne sara vê dê. Belê wela şêv wa sara em lihîfa û betaniye û hemî tiştî xwe de dikîn. Hûn çi dibînin hûn xwe de dikîn. Erê Xwedê hema çi be em xwe de dikîn. Wela em ê şîvê di bihata vê dê. Me got em biçî wê dê em ê bicemidî. Aha piçkûka hey ber tavê ye. Me şîvê di got em biçî çemê korê em ê bicemidî. Em robî moyî perwarî mala birayê xwe beşî ew jî şirnexî ye. Ji xwe şirnexî ew tin nê beşî Perwarî jiyan dikî. Dema şinexiro bî ve heft sal e hatiye perwarî. Baş e hatibî em lê bî mêvan. Belê belê. Tu her hebî dayika. Çava xîr û silamet. Tu gelê sax bî. Tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Beş te razî be xîr û silamet. Dayika min navê te bi xêr. Fatim. Dayika Fatim tu çawa nî? Tu baş î? Halê te, rewşa te? Ser çavê me şikir ji Xwedê re halê me xweş e. Cihê me xweş e. Em bî gazindî tu kes tu kesî naştexilix. Gelek xweş e. Tu her hebî. Tu ve çend roje hatî vê dayika min? Îro 16 roje em hatî. Îro 16. Tu ji kî miletên batiya? Kî ji Babgeyê, kî ji miletê, kî ji. Xencerî. Xencerî. Dewlet tu ser çavaj, Cizîra Botan heta çemê Karê tu xêr û silamet hatî. Xwedê ji te radî be, ser serê min, ser çavê min. Hûn çend meha dimînî vê dê? Çar. Hûn çend meha her jiyan dikî yanî çi her? Em em ê bi çarê berê xwe dî deştê. Heta çar meh dê hûn vê dê ne? E. Bêje tu îro çûyî bêriyê, tu neçûyî bêriyê tu? Xwedê nika bi çi bê. E. Tu çi dikî malê mesele tu çi îşê? Xwedê hema xepa tu va dera çavê min li va dera gane ez ber va dera ne ez tu îşî nakî. Tu ber malê yî. Erê Xwedê. Nexwe tu betala malê yî. Erê Xwedê ez betala malê yî. Halbuki tu çiqa îşê mala tu mû dikî jî mû nizanim mû çi kîye û îşê mû la jî xilas nabe. Erê Xwedê welye rast e rast e. Tu ca xilas jî Erê Xwedê xilas nabe em heywanê. Va 16 roj em baş em nîgo hatî em ji me qey jî hûn ve mehye vê. 16 em hatî. 15 16 welî hema em hatî. E. Ca pazê te çûye çûlê yani. Eyo pazê min ê lîlavê. Lîlave. E. Navên vada tê koş me re bijî yên tê bîra te. Xwedê lîlave û tanûre ye û kepir e û ev. E. Her ve navê vê dê çi ye? Bêr min reş e û. E. Yên tê bîra te ev. Erê Xwedê. Navê her ve çi ye Riho. Riho orê bike Riho. Navê vê dê çi ye? Ew dera par ser e welî. He? Erê ma pazê me halfa de yên hew. Em ê lîlavê em çî lîlavê em tu derdî ve naçî. Bes lîlavê. Erê Xwedê. De bila tu her hebî, Xwedê Teala xêr û bereketê bide. Xwedî bi ser serê min. Tu çawan î, tu baş î? Wela tu sax bî ser çava xêr û silam. Navê te bi xêr? Navê min Tuna ma. Xwişka Emîna, halê te çi ye, tu baş î? Wela tu sax bî ser çava. Miletê me yên Batiya Özellikle dayikên me, xwişkên me gelê gelê şerm dikin biştexile. Pîşberê qemera dema röportajê didin, navên xwe nabîjin. Yanî jin jiyan azadî gotin ya jine heye. Rehet bin. Em tu pirsê welê ew ê dişte nakî. Jiyana te û koçerî her çar mehên hovînê û biharê vê de çawa dimeşî tu ji me re behsê bikî. Nexweş e koçeya me nexweş e. Em bijî xweş e. Xwedê nexweş e. Îza ye hema. Ey wala. Nexweşiya wê çi ye, xweşiya wê çi ye? Em tehbê dibînî nexweş e. Ha. Tu vê de paza xwe yê dikî mihin an bizin? Wala mihin bizin in. Peki tu çi bêrî an bes îşê malê tu fed? De nika bi çi bê. Bes îş. Çi bê. Îşê malê em em. Ez ro çin tu her tu va be vê sîlavê avê tu riniştî bin konre Konê xwe yê reş da û keyf keyfa te ye û bawer bike tu gazinda bikî nîne. Dayikê min hebî dayikê dayika Zeynep Rojava dimîne. Her car li min digerê dibêje ez hingî serê xwe dane. Ez xewnê xewnên xwe yên şêvo çemê koyo Herekûlê dibîni û paz jî heye ez nê bo paza de me. Yanî te welî got bawer bike em qehrî vê ca. Bawer bike vê de gelek xweş e yanî. Bawer ke nexweş e xwezî em nehata. Dayika min Xwedê em xweş dikî tu nexweş dikî. Em zanin vê ca tu îro ji ma tu ji kê aciz bî em xweş hev safî kî. Em weştî ho nexweş e em tehbê dibînî. Kes aciz nekî ma. Na wala Xwedê kesê ma kî em aciz kî. Bawer bike hinoy tu enir o. Na wala Xwedê ne enirî ma ji çi enir ez ku wala. Ê de bila me koyê jo tu bibînî xêr û xweşî de xotê te û. Ser serê me ser çava Xwedê hewa qayîm bike. Çavan tu çanî. Şila me dît te welê te ji bo xwe dihêjon do tu dihota me ku hev çi yê ke em pirsa wî bikî tu vê de çi karê dikî tu çi îşê dikî. Xweda çi kayî nake ev xwarziyê min e ez birayê Nêrgizê ev xwarziyê min e ez xwarziyê xwe re hatîm konê vegirtiye ev kaniya xwe min Nêrgiz e. Xwedê cihê bixi cinet Xwedê efû. Te re zê bi rehmet lê babê te. Tu çi îşê nakî vê de? Çi îşî ez vê de nakim. Tu betalê malê î naxwe. Ez betalê malê vê keşî. Cayogê, dirûngê, tirpongê tu nakî? Wala hev dirîna heme kiriye. Sihet xweş be te îşî kiriye ji însan jî welê îca îca neşixulî jî boş e yanî ne? Ev memleketê me û zozanê me û. Zozanên te gelek xweş in. Ava te, kanî û rûbarê te, keviyên berfê, va zozanên xweş. Yanî mehdê te hingî tu vê de bê xweştir be. Hela xweştir be. Wala ji xwe îro ne welê tam xweş e, tu westayî îro. Ez westayî ez bi di sê roj ez şidixulim. Xwedê fermana te hatiye. Ez îro îro çêvî çemê jê me hene heya. Em bijî temaşevanê mehdê xweş e jiyê bizanî newe ye. Bize ne hewce em xweş. Ye rêncber ye. Ne hewce em xweş bikî. Erê Xwedê rêncber ye. Rêncber ye. Erê Xwedê em çi bikî. Tu tirponçî ce şert û qewlî nexwe. Vî ceyê hûn didî pazî hûn hûn ji xwe ji pîşiya xwe vale dikî. Xwedê me hûn dî pês. Bes pazî ra yanî. Her mêrgî her herem ya bidin her bölgegê cida cidayên xweya hene ne weye? Her bölgê ayrê xweya erdê weye. Heyçê xweya erde hene yanî. Xweya erda ye e. Êde bila heta çi de meseleyê hewaya hûn dikarî bidirî? Xwedê bêlge hemiya me em dikarî bidî lê hema em nadirî. Qasê ji me re lazim e em dî. Mesela mêrge ji me re lazim e em vê mêrgê dirî. Em qas. Wey dê hûn nabin. Wey dê em nadî koçe moçe tê ser. Heçê bê tê çêyîn. Êde dest û dilê te sax be. Xatirê te Xwedê rehetiyê bide te. Serê min ser çavan. Mama navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Ez Mihemed Îsê Ebûyî. Ka tu çawan î, tu baş î? Wey tu gelek sax bî, ji wê de heta wê de tu ser serê ma hatî. Tu sax bî, tu her hebî. Hûn jî ser çava hatî. Ser çav sax bin. Ev ji cihê bav û bapîrê me ye. Ev e 35 sal e me koçerî nekirî. Em nûga koçeriyê dikîn. Me got em ê ji xwe re li vê dê ava bikîn, em ê li vê dê bisekinîn. Izn û qeweta Xwedê, Xwedê û Pêxember ji te razî bin. Me werê li ber e. Bije mîratê şêvê sar e û rojê germ e. Darik jî nînin bo xwe bidibe. Erê wella. Wella rast e. Hewayê dor ji derên dî anî vê. Xwedê hê em nesekînî. Hege bize em ê ji xwe re em ê biçînîn. Hey Xwedê hez kir. Înşellah. Hûn ê do hûn çi dorê biçînî yê çê bijî. Înşellah. Înşellah. Av jî av jî zehf e. Ava wê jî zehf e. Belê. Erê Xwedê ma biyam çi bêjim. Bocan, bîber, xiyar ew jî neçandine. Ez benê em îsal em îsal mêvan în. Em salê dî cîran în. Em salê dî ji mal în. Em nûga ji vê dê în. Hûn her hebî ez derdê hewe nebînim spasî hewe dikim. Ser çavê min tu ji vê dê heta vê dê ser serê me hatî hevalê xwe be. Îşela hemçiyên metropola yên bajarên cida yên bajarên Ewropa hemî bên her kes bê ser warên bab û kalê xwe tu her dem xêr. Bila bê memleketê xwe ser cihê warê xwe. Bila nebêje ev tenê çûyîne wê dê bila hemî ji gihîn her kesê hîn. Piştî tu hatî miletê bê. Înşellah. Weke miletê keço tu hatî vê dê hemî ji kê qesa te bî. Înşellah înşellah înşellah. Eyvallah ez spasiya te dikim tu bînî xêrê xweşî. Çavê min î. Ser serê min. Çon î tu baş î? Sax bî birê min ser çava tî. Navê te bi xêr? Navê min Mehmet. Birê min heme halê te rewşa te baş e? Hemdullah hîn sax bî ser çava tî. Tu xwe bidî naskirin tu çi miletê? Madem ez guyîm Hosyanî ma. Belê Hosyan. Belê. Hosyan jî rê û rêbar nem û Ji perwarî bêne mûşa xwe hekoriya bê mû tu dewra nikarî bêne heve. Belê rasta rêgên ma nexweş in. Rêgê he nexweş. Belê ez xwela. Jiyan çawa dimeşê xweşî nexweşî. Elhamdulillah îdare ya. Xwedê silametiyê bidê. Xwedê şeva razî be ser çav. Tu çi karê dikî? Ez li Edenê dimênim. Ma biharê têm serdonî. Yani memleket ji bîrkirina memleket nîne. Navet. Bîrkirina welat navet. Ez ê pirs kê ji te bikê lê ez wê pirsê zaniş jî de. Ev e çend sal e tu Adana. Xewn xewnên şêva. Te Adana dîtke? Sadece memleketa dibînim. Sadece memleketa. Yani ev pirsa he dubarî dubarî min gelê bername xwe de pirs kirine. Tu cara miletên wê de xewnên şêva wê de nabîne. Her dem memleket. Memleketa başka ti dardî nî. Ti serî çavê wesa. Ti kengê biçe ez bi hemû hêdî neçim. Pahîz ez xolo. Pahîz ez Xonê mal wê ya. Pahîzê tê biçe. Belê. De bila Xwedê quwetê bide heve. Tu ser çava hatî û xatirê te. Spas eyvallah ser serê min. Sax bê spas. Çava. Destê xwe mîro ji ero haniye. Ne we? Ere wala. Ji ero. Bize te çi kirî? 15 milyara. 15 milyar. Maşallah. Ula me erebe zaman 15 milyar kiriyan. Xwedê no değerê hesaba biya. Ne tu değerê qîmetê perê Tirkiye nema. Bize lema keyfa te holî jere tê. Erê Xwedê gelê keyfa min jere tê. Zînê wî. Zînê wî min xwestiye hê nehatiye. Eh. Te çi de xwestiye? Sêrtê. Şol û şopî jî te şinex bixwazî. Aynen wele. O jî ji Hesan o. Yê min û xwe heye. Te xwe ez zaten daweta te nav û deng e birayê Xelîl. Tu her hebî ez derdê te nebînim. Spasiya te dike Xelîl hevalê Mihemed. Tu her hebî. Bije rewşa te çon e, baş e, ne baş e? Xwedê rewşa me heşt 89 e heta nuha em nehatîne zozana. Belê maşallah heştî û nehê hetin hûn. Heştî nehê heta nuha em nehatine. Bismillah Rahmanurrahim îsal em hatine. Belê. Em xwe em milket ya me çemê kare yê bab û bapîrê me ye. Em hatine û em ê lê bî xweyî menê te em xaniya tê de çêkî em bibî avayî bibi gund bibi şar. Xêrê bi Xwedê huzîrê bide. Sax bî spasiya te dikim tu gelek sax bî hevalê me heme. Mane cihê vê jî xweş e pîşberê te kir qandîl e here kûlo mîr e û çemê korê ye û yanê tiştî hûrî nîne hindî xweş e. Gelek xweş e Xwedê bak manzarakê mukemmel e. Ê de bila tu sax bî. Sax bî spasiya te dikim. Xweş telefona xwe jî hebe hespê te çargavî biçe nekeve. Sax bî spas. Sax bî spas û xira te xêrê bi temaşebûn hêja ev ê bifire. Ya Allah û ya Xwedê hevalê qemecî tu bireve. Tu xwe xilas kî. Her ew nayê. Hema nekeve avê de bijî em nehetikî. Ya Rabî Xwedê silametiyê bide. Xwedê hespê Xelîl çû. Xwedê hesp ji dihê aniye hesp birê xwe da dihê naxweyê. He çû çû. Ya Rabî Xwedê silam hema jî nekeve. Wê hespê Şehban ez zanim hesp bê ew neyê. Xwedê hî direve û hî diçe ka vêca Xwedê silametiyê bide hevalê Xelîl. Momo navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê me Emîn e, Emîn Ehmedê Kerroyî. Birê Emîn tu çawa yî, tu baş î şila? Şikirê Xwedê elhemdullah baş î baş. Dema em hewe voda dibînî em reşkûnên bob û kalo dibînî, koviyên miho em dibînîn, keriyên berxe em dibînî, keyfa me gelê tê gê, yên me temaşe jî dike, pêtir pêtir keyfa we tê gê. Xwedê jiyana me berê de ev heywancilî bî, ev gund bîn, ev gundê me ev e gundê Ehmedê Kero, ev e gund bêje Girê Kezerê. Ev 300 400 sal e bîraya ne li bîraya me de. Tarîqat bêjin de yek kiçan e. Şeqiya Batyanê yek kiçan e. Sabrê me gelê lê. Xanî jî vê de çêkine ser xêrê. Xaniyê jêrî xaniyê me ye. Ber avê binya pirê de ew xaniyê me yê kevn e xirab ye. Belê. Û ser çava hatî tu gelê sax bî spas. Xwedê ji te razî be tu ji ser çava jê dê heta vê dê hatî. Em ji vê derê em mala Îsa Eba hatî vê derê çemê karê û xwarzê me yîn. Em mirov yekîn, em kiçî ne. Em ji cana be em lê setkînî. Keyfa me jê dor e tê tê. Tu çawa nî tu baş î? Dilxweş î. Wê ser serê ma hatî ji wê de heta vê dê. Bij min gundê Ehmedê Kerovî. Hez ku tu ziyafetê ra rêkî welê bî malik welê xweyayî bî. Heta vê gavê jî hêj deng û bengê wî ye. Vêca gelek sebrê me lê têt. Xwedê em ji hatî vê derê, vî memleketî, me li ber e, em ji xwe re xanî çêkê, avayî çêkê, em bikevî tê de, em tê de bimînê. Vêca gelek em hej vê dê vî çemî dikîn û vê ewî dikîn û û vê tekberê dikîn û û me gelê bêrevest û pênc sal e me ev îşe nedîtî. Ez gênc bî ev ez. Ez ê emrê min ê çû. Tu nuh jî gencî moşta simbîlê te reş in, tu binî serê min ê spî. Reş kî welê te dît keyfa dinya ya. Çira simbîlê te reş in serê te spî ye? Ez benê tu gel biqayînî ew jî spî bin. Belê. Tu gel biqayînî ew jî spî bin. Nexe ez naqehînim. Neqehîne ez benî. Ez vî vatirê naçim. Erê walla ey rehmet dê bavê te. Bica ez vî vatirê neçim hema lê piçkûcê stranca ji me re bêje. Xula tu kenî bê me hene bê ez xelef im xelef ez ê bêjim. Zaten ez xelef im ew stran strana îhanetê ye. Pişt me jî kir qandîl pîşberê wê kelhe ewrex ye ew stran vê dê hatiye gotin û serî vê dê çûye. Walla rast e. Ku vêca kerem ke bîje. Waz xelafim xelafim hawaremî hawaremî Ewrexê xweş ewrexê hawaremî hawaremî Topa me zêwa sere ez dî şêr begê bota me. Wey tu her hebî em deng û dilê te sax be. Pîlê min xilasa ab Xwedê ez fihê nakim lê wela ez niza bêjim mîratê. Xwedê em jî zanî tu fihê nakî lê pîr xilas in. Ez çi bikim. Tu her hebî. Belê temaşevanên hêja birayê me jî çend kilam em ê ji te jî pirs bikîn. Ez ê çi bêje? Ey Xwedê. Te bila tu ser çavê min hatî. Momo em ê pirs bikî. Xwedê Momo. Ka tu çawa nî tu baş î? Tu sox bî teşekkür o te. Te baş î? Keyfa te rewşa te. Wallah hema tu sox bî. Me tu dîtî keyfa me hatî. Wallah keyfa min î şeva re hatî. Dengê min ke ez şevon im. Pazî min ê dera me behncê hatine dostên xwe. Tu çawa nî tu baş î şila? Wallah hema tu sax bî ser serê min. Baş elhamdullah. Tu kî milet î hûn kî? Eslê xwe em kendalî ne. Em nê vatiya de em vatî hesabê. Pêşiyê me ji me re digotin digot pêşiyê war nê mîre hatibî. Vê jî hatin em xwe li mîrê va dera ka mezinê hingê yê vî memleketî kê ye lê sekiniyê. Bije şingê ve em ehlê vî memleketî ne. Em tê zûzana eve pênc salî ez vî baskê belek çû. Belê tu ço kû dê û kû dê dema tu? Çû Hekarî. Colemêrgê. Ez çûyî Colemêrgê. Eynî rasterî Colemêrgê xwe Em mane wê dê heta bî derengî û em ereba çûyî em lingî hatî pezê me 63 roja me rê de. Heta hûn ji Dêrgulê diça Colemêrgê. Belê. 63 roja. 63 roja em ji Dêrgulê heta biçî Colemêrgê. Gelge maşallah. Gelge du mih û sê roj çêdibin. Du mih û sê roj. Îca em Feraşînê em di sê sala çûyî Feraşînê milê jêrî. Salgî em li pişta mezrê ser hêsin bî. Me li wa dira heywanê xwe. Te emrê xwe li zozanên dewlemend û pîroz birandine. Temam li vê derê eva du sala ez tê çemê karê ji pêşiya hingê sih sala ez li çemê karê de bim. Ev qas zozanên ev zozanên tu li gerayî. Zozanên en xweş û sebra te lê bê kîj ge? Yê sebrê min lê be mila sîmû bî. Vî boskê tênê ser bî. Û lê me ev em ev dî zûzanê me xwe hîn em bêjî. Bes vê de jî gelek xweş e. Ev vê de herekula mîran e, ma ev ev mesele ye, ev zûzanê herekulê ji hemî zûzana. Navê wê ji çi tê gelo? Dibe dema tu dibijî herekula mîra yanî mîra tê de jiyan kiriye, mîr hatine tê de seyrangahê Yanî dema tu dibêjî Herekula Mîra yanî ji bo çi navê wê ew e? Paşahê Mîra Mîra koçerê Mîra ta tê de. Ji vê dirê heta Çelebeşê Haca Zûzanê Mîra bî. Yê Mistefa Paşa bî. Debilo tu sax bî, tu binî xêr û xweşî de, xatirê te. Serçavê me, wî her sax bî ji me re ew ser serê me, ez gelekî memnûn şeva wî ser serê me hatiye. Sax bî, serçavê me. Dê Xwedê quwetê bide te. Ka kiyê pez boj. Ez orî te biki dê. Ya Allah û ya Xwedê em bînî medyo bide medyo bide pîrê meh em he qoçox e. Ev ravî ye ev me onî bêrî ne waya. Ka tu çawanî tu baş î? Ez baş Ma tu nika bisekinî. Ne ne nika bisekinî. Maşallah tu holî qov jî diçî tu nasekinî. Tu wey me bilind bêj xwe maşallah wey xezal yê tê vada biçene we de kom. Kom ji halê te keyfa te. Keyf keyfa te. Wallah ne keyf keyf kî de. Na wallah ka. Navê te bixê? Navê mecbûye. Mecbûre Xwedê mecbûre mihên rise bîni bêrî. Xwedê mecbûre ne mecbûr bibî halê vana çi pîşiya miha ne we. Em çi jê bibîn hû? Em çi jê bibî bêriyê? Em em hemê jê bêyê. Em ê bibî bêriyê. De ko kupolê an neyse ku ez tu kupol tu Çawa? Heba heba. Roma tu nizanî tu çi bêriyê min hê biravin. Ne hema ez bitim kupolê diya hema ewilê qemecê min bişkênî. Baş baş. Peki ew hejî dê Dodo bê dodo min bê bêriyê re neçe min hê wê de re biçin pazê biçin aha. Baş baş baş. Bê bê. Bê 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 bê. Ha ço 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 sebe ço sebe. Olay ço sebe soqi ki xo. Xuda paz hey moyê dîn bibi. Bere bere bere. Ka bere xo ma ki xo desta zot tele bê. Bê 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 bê. Wî doç. Habi ço sebe habi ço sebe. Hîn dî bi xo. Nemo. Do em çip ki. Li bijî la ka bre kam seke xwe ke dia xwe lo kam seke. Xwe me tu çawanî tu başî Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be. Saxbî. Bêrîvanî xweş e an nexweş e? Wala îşê me ew e, mecbûye. Bes bêrîvanî xweş e, tu va zozanên holê xweş, nê va keviyên berfê de, nê koviyên miha de. Yanî bawer bike heçî me temaşe bike bijî xwezî em cihê xwişka xwe biya. Navê te bi xêr? Navê min Nas. Xwişka Nas tu kî miletê, hûn kî eşîrî? Em wî Hey li bê? Aliga ne. Aliga. Ser çava xêr û silamet. Hûn çend meha dibînî vê de xwişka me? Wala mehekê bîne. Mehekê. Hûn ê biçî kû de weyî hûn digerin ji xwe re? Em ê biçin gelê şaxê. Gelê şaxê. Şaxa Hekarya. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide xwişka me. Tu ber çend sal e îşê koçeriyê dikî? Wala ma cî tê bê em îşê koçeriyê dike. Ma min ev îşê koçeriyê mezin bîne. Hema her dem îşê koçeriyê dikî. E wala. De bila Xwedê quwetê bide. Tu rojê dikarî çend meha biduşî tu? Wala pazê me hendî ge ama nêzîkî 500 î ma. Belê. Westan doş. 500 tune yanî hindik e. E wala. Xwedê bereketê bide, Xwedê silametiyê bide xwişka min. Zelimên her kes nîne bes hûn tenê bêdê ew kî bo çûne? Wala şivane nivistine. E wala. Hêdî ji nehêviya hebo rozan e. E wala. Ew jî diwastên mehlî me. E wala. Ne xwişka min. E wala. De bila Xwedê silametiyê bide, Xwedê bereketê bide û Xwedê rehetiyê bide te. Xêr Xwedê ser çav. Sağ be spas.